Mihemed Ela Seîd şervanê azadbûyî li gel min e. Mihemed bi xêr hatî. Xweşî dengê te gelkî bûme. Mihemed çavê te çavê malbata te ronî bin. Kêfxweş bûm ku dibînim hûn azad dibin. Tu niha çawa yî Mihemed? Sax be, sax be. Tenduristiya te, siheta te çawa ye? Ez bi dengê we Siheta min baş bû, bi dengê we û bi dîtina welatê xwe û bi dîtina ehlê xwe û bi dîtina her kesî piştî ez giyam welatê xwe bi xêr û silamet ez gelkî kêfxweş bûm. Mihemed heft sal çawa derbas bûn di zindanê de? Tu di çend zindana de mayî? Bi rastî bi rastî heft sala me derbas kir ez û Hevalê xwe û birayê xwe yê mezin Azad me heft sala bi rengkî derbas kir bi rastî pişkî û gelkî zehmet bû ser me. Ama dawiyê we got dibêjin em derketin pişkî li me giran bû. Pişkî wedayê me cûda bû. Wekî din wedayê me heft sal em man tenê em tenê bûn yani ji destpêkê de em tenê bûn. Heya roja em derketin em giyan destê hevalê Elaqata li Medîna Heleb û jê pê de em giyandin cem ehlê me, em giyandin cem hevala, em giyandin cem malbata me. Hûn çend zindana de man? Hûn li ku derê hatin girtin, li ku derê serbest hatin berdan? Em bi rastî em destpêka hatin girtin, em li Imxor hatin girtin, seriya Duwelî, seriya Til Temir, Tebqayê. Em li wê dekê esîr ketin, em li Silûk, zindana Silûk de em man şeş sal û nîva. Piştî şeş sal û nîva em birin ciyekî nêzîka Helebê, bes ema em li ku dekê em nizanin. Em li wê dekê man çar meha do em birin Medîna Heleb bi xwe. Medîna Heleb em giyandin hevalê Elaqata û ji wê dekê em hatin Rimêlan me hevalê Mezlûm dî û hevalê Sîpan me dayika xwe li wê dekê dî û em hatin welatê xwe, em hatin mala xwe cem ehlê xwe û nasê xwe û ehbabê xwe me ew kêfxweş dîtin ema wekî din Em hatin dîskê welatê xwe, em kêfxweş in, em ser xweşî serê me bilind bû em hatin malê bi rastî. Wellahî Kurd jî bi qehremaniya we serbilind in. Teamula çekdaran Mihemed bi we re çawa bû di zindanê de? Bi rastî em ew yanî çend rojê ewil fetra tehqîq bes yanî piçik tezîb hebû umûr tehqîq bû yanî rotînî bû ema jê û pê de tiştik tune bû em dûrî xelkê bûn ez û Azad ema wekî din kes nêzîkî me nedibû yanî nêzîka em berî heft sala çend rojê ewil tenê umûr tehqîq piçik tezîb hebû ema jê û pê de wekî din tişt tune bû em tenê bûn. Piçkî zehmetî ser me hebû û mûrê me piçkî xas bûn xeyrî xelkê bûn. Heya do em derketin bi xêr û silamet. We dizanîbû li derve çi dibe çi nabe. Xebera we, agahiya we ji derve hebû Mihemed? Bi rastî dengê te xweşikayî nehatine. Min dixwest bizanibim xebera we ji derve hebû li derve çi dibe çi nabe, çi bûye çi nebûye? Na berê ti xeber em tiştek nizanîbû ji ber ku em ne di nav xelkê de bûn tu xeber nedigiya me ne ji xelkê ne ji kesî ema tehrîra Sûrî gava nîzam ket bes me çilo nas kir xelkê fîşek teqan camî wa jî ji me got bes ema emûr gelkî derbas nekirin gotin nû nîzam em wana dixwînin Şam Heleb ev derana. Li wê dekê nîzam ket ema wexta hatin milî Reqa û Tebqa milê Kurda we got bêjin aliyê piş Furat. Li wê dekê gava heval vegeriyan dayî bi rastî piçkî aciz bûn ser hevala. Bes ema derbas bû û dîskê hikûmeta ne û kurmanc bûn yek. Ev exbarê giyan me ev bûn bi rastî yanî tiştê wilo tefasîl gelkî me nizanî. Tu nizanîbû. Pişiyan em derketin me nehbihîst. Aha hûn bi malbata xwe re qet axifîn? Na, em gelkî tefas Na em destpêkê ez em destpêka em esîr ketin piştî em esîr ketin bi meh û nîvkê dayika min hat cemê. Dayika min hat cem carkê tenê. Min dît ziyara. Ha cem min dî li wê dikê bes carkê tenê em dîtin. Carkê de hatin bi rastî ji me re gotin û hatin dayika te û dayika Azad hatin em wan nehiştin em wana bibînin û ji wê çaxê de exbarê wan ser me qut bû. Me nema zanîbû xelkê ji me re digot nû tên dayika te li vê dekê bi roja dimîne roj do sê nahên wê bînin bes ema tişt destê me derneket. Em di hepsê de bûn, em di zindanê de bûn, tişt destê me dernediket yanî em weko dibê em hebisçî bûn. Hûn Me nizanîbû exbarê derve bi rastî 100% me nizanîbû yanî. Tu Azad hûn bi hev re bûn ne? Nêzîkî heft salan tu wî hûn bi hev re di di hucreyekê de bûn yan jî di zindanê de di odeyekê de bi hev re bûn. Em deq em deqakê dûrî hev neketin. Aha. Ê hûn ê niha dûrî hev kevin yan henê hûn ê dîsa jî bi hev re bin? Îro saet şeşê sibeha Erê. Belkî teqî neke bi zora xwe mir ştegelî gotî ille tê bê cem malê min got yaxê em ah berî sê saet nam hev re bûn. Kiro nekir got ille tê bê walla ez û dayika xwe em li erebê siwar hatine em çûne cem ez çûm cem hevalê xwe birê xwe yê mezin Azad. Sebra me nema bê heftê bi rastî nema karin dûrî hev keve yanî heft sal ne rok û ne do me bi hev re qedand. Me wek dibêje me yanî bi zehmetî bi xweşî rojê zehmet me her tişt bi hev re derbas kir me ser hev re aştê me her tişt me giş bi hev re derbas kir bi rastî nema karin dûrî hev kevin. Ji ber îro şeşê sibeha yanî sê saet tune bûm dûrî hev ketin. Şeşê sibeha îro ez cem wîna li malê bûm, me malbata wî dî, kêfxweş bûm dîtina wana jî bi rastî. Tiştê herî nexweş Mihemed di zindanê de ji bo te çi bû? Çawa? Tiştê herî nexweş ku tu caran ji bîra te naçe di rojên zindanê de çi roj bûn, çi bû ji bo te? Rastî rojê çend mewqif çêbûn dayika min hat cem min got bavê te nexweş bi rastî ama ana bavê min emrê xwe dawe wefat bû teban piştî ez ji hepsê derketim ez pê hesiyam yana ewil min nizanîbû bes ez hesiyam ino wefat bûye ema min sed sedî nizanîbû Ev ewil sedme min di hepsê dixwar bi rastî. Hevalê xwe yê ser rê ez wa ji bîr nakim. Ev jî sedma gelkî mezin bû wexta mer çêbû. Bi dû de avê dawiyê gava şerê me kirin. Li wê dikim ser hevala az bûm bi rastî dibêjin heval esîr ketin gelek li wê dikim pişkî wilo jî az bûm. Ema wego em jî derketin, înşallah hevalê esîr ew jî yek kes nemîne, em wa jî kêfxweş bîn, dayikê wa, malbatê wa silavê me ji war hene. Çilo em vegeriyan, înşallah ew jî bi xêr û silamet wê vegerin cem ehlê xwe bi kêf û xweşî û serê wa hildayî. Gelekî spas Mihemed ji bo bavê te jî bira rehma Xwedê lê be, serê te û Malbata te sax be û çavên malbata te careke din malbata azad jî ronî be û hêvî dikim hemû şervanên ku esîr in azad bibin. Gotina te ya dawî heye tu bêjî? Gotina min î dawî min ji te re got. Em esîr bûn, bi rastî me nediweqeand em derkevin, emela me ji dinyê qut bûbû ez û Azad her du. Me me digot em nema derdikevin, di heyata xwe de em nema ne dinyê me xelas me ehlê xwe me giş bîr kir. Ev ştegaliyê me ji dayikê esîr e ana me dibihîzin in û esîr gelkî hene. Ev ştegaliyê min ji ware me emel qut bû heft sala eman me bi zehmetî derbas kir. Çilo wek ku îro do em derketin û em hatin welatê xwe serê me hilday, me ehlê xwe û hevalê xwe û ehbabê xwe û nasê xwe welata xwe me dî. Ew jî înşaellah esîrê me yek esîr nemîne giş vegere cem dayikiya xwe û bavê xwe û xweşikê xwe serhilday bi xêr û silamet. Ev gotinê me ji hemû dayikê esîra re ji ber ku dê Bi rastî yanî ser dayika xwe û dayika azad û hemî dayika diştexilim. Dê li zarokê xwe navêje. Yanî ca dayika me ez mitweqe bûm min û dev ji min bernade ana ez digiyêm kîja însanî bi rastî ji te re bêjim. Ji deqa ez derketim heya deqa ana kîja însanî xerîb ez wî şarê dibînim tê cem mêvan kî dibê rast ca xwe deyn ser serê xwe. Dibê wek ku wê kir zilama nekir bi rastî ino dû te dima û ez mitweqe bûm serê min ji ber ca min bilind e û ber hemû dayikê Kurda û dîskê ji war dibêjim çi kesê esîr hebe înşala derkeve wek ku em derketin bi xêr û silamet û vegerin welatê xwe serê wa bilind û wek ku em derketin û ew jî derkevin bi xêr û silamet û em ê wa bibînin em ê herin cem wa bi kêf û xweşî înşala nêzîk. Belê gelekî spas. Mihemed Ala Seîd şervanê Kurd dê esîr bû, azad bûye ji Qamîşlo bi min re bûyî. Zor zor spas.